Şerê navbera Hemas û Îsraîl germtir dibe. Gelo dê agirê wê bigihêje Sûriyê û çi bandorê bike? Li Sûriyê ji bo têkoşîna dijî rêxistina terorîst DAIŞ'ê bi qasî 900 leşkerên Amerîkî li kêleka Hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD'ê hene. Şopîner bawer dikin ku dê mîlîsên bi ser Îranê ve li Sûriyê wê hewlê êrîşan li ser bargehên koalîsyonê li Sûriyê bikin. Ne Emerîka xwest ku vê meselê berfire bike, yanî him muwaciha Îranê bike, muwaciha meselen heta yanî mîlîşyatê ku bi Îranê bi girêdayî nexwest ku têkeve wî derbarî de. Emerîka xwest bes vê mualeca vê bûyerê bike di hundirê Xezayê de û Hemas li vê na çareser bike. Ev ji alîkî de. Li aliyekî din, şopîner bawer dikin ku daxuyaniyên Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan yên piştgir ji bo Hemasê ew bi xwe di heman demê de mesajên tund in ji bo Amerîkayê jî. Erdogan Washington rexne kir, him ji ber şandina keşteya şerker ji bo beravên Îsraîlê, him jî ji ber avakirina bingehên leşkerî li Sûriyê. Şopîner bawer dikin ku Tirkiye şerê Îsraîl weke derfeteke pêkanîna êrîşên nû li ser herêmên Kurdên Sûriyê bibîne û wê hewl bide ku pêk bîne. Daimen, her tim, rejîma Tirkî vê meseletê bi kar tênê, çi bûyereke cîhanî çêdibe illa bi kar tênê, dikaribê firsetê bibînê, daimen êrîşê diberdê herêmên Rêveberiya Xweser. Hebûna Îran li Sûriyê li aliyekî, êrîşên Tirkiyê ser herêmên Kurdên Sûriyê li aliyekî din du nîşaneyên sereke ne ku wê Sûriyê û herêmên Kurdên Sûriyê ji agirê şerê Îsraîl û Hemasê ne dûr bin. Lê heya kîjan radeyê ev pêkan e? Bersiva wê jî di paşeroja nêzîk de were diyarkirin. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.